Belê temaşevanên birêz li ser daxuyaniya ENKS'ê derbarê binçavkirin û eşkencedana du endamên bi ser ENKS'ê ve ji aliyê çekdarên PYD'ê ve vê babetê li gel mêvana xwe Xanim Fasla Yûsif endama Desteya Serokatiya ENKS'ê ku li bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tevlî me dibe gotûbêj dikim. Xanim Fasla hevdema te baş be. Yanî ji her kesî re diyar e rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî ye. Em bêjin rewşa aborî, rewşa siyasî, rewşa civakî em bêjin xirab bûye, hatiye têkdan. Yanî PYD em yan em bi şêweyekî din yanî hevdemî vê rewşa xirab niha rewşa Rojavayê Kurdistanê di çi qonaxekê derbas dibe û armanca PYD ji zêdekirina kiryar û binpêkirinên xwe derheqê welatiyên Kurd û endam û alîgirên bi ser ENKS'ê ve çawa tê şirovekirin? Belê dem baş ji we re û ji hemû guhdarê qenala Arkê re. Wek we daxuyaniya me de jî got, ji xwe ev kiryarê çewt û xerab di derheqê Encûmana me Neştûmanî Kurdî û alîgirê wê de nehatine rawestandin rokê tenê jî. Di dema ku miletê me wek we got qonaxeke pir dijwar re derbas dibe li ser hemû asta çi di warê aborî de, çi civakî, çi siyasî, çi ewlekarî. Her wiha wek ev kiryarana jî pê re berdewam in. Û wek me da xuyakirin ev her du hevalana bi rastî xort in, gêncê nih tên, yanî ti gunehê wan tune yî, gunehê wan belkî ew e ev xelkana çima li welat mane, em wilo fêm dikin. Yanî gunehê wan ew e ku li welatê xwe mane, li ser xaka xwe mane, gunehê wan ew in ku kurd in. Gunehê wan ew e ku alîgirê û hevalê Encûmena Neştimanî Kurdî ne. Xanim Fasla, niha te di destpêka axaftina xwe de te got, te got yek rojî jî ji dema ku navçeyên Kurdî ketiye bin kontrol û desthilatdariya PYD û QSD'ê de heta roja îro kiryar û binpêkirinên wan berdewam in. Yanî em li ser dawîn kiryarên wê bisekinin wekû destpêkê min got. Yanî asta binpêkirin û kiryarên xwe derheqê endam û alîgirên ENKS'ê zêde kiriye. Dema dawiyê de sê endam hatin girtin, Jîndar Berekat, Enes Seîd û Ebdurehîm Temê. Jîndar Berekat û Enes Seîd piştî çend demjimêran ji binçavkirinê hatin eşkencedan û serbest berdan gef jî li wan xwarin. Yanî bi binçavkirin û eşkencedana endamên ENKS'ê çi nameyek gihandin ENKS'ê û partiyên bi ser ENKS'ê bin bi binçavkirina van endaman? Ew bi rastî wek me wek me ji we got di daxuyaniya me jî hatiye, dixwazin ev xelkê mayî ji xelkê me ji miletê me ew jî koçber bibin. Ew bi rastî ji ber herêmê me yê kurdî wek em tev dijî zanin îro vala bûye ji gênca ji van nifşê nû îro dixwazin ev xelkê ev libê gomani jî ew jî penaber bibin ew jî berê xwe bidin sînora a dijî bi rastî dixwazin van nifşê nû çav tirsandî bikin metirsiyê çê dikin ji bo gok dûrî tevgera siyasî kurdî bibin dûrî encûmana neştimanî kurdî bibin dûrî doza xwe bibin dûzî dûrî mafê miletê xwe bibin ew dixwazin xelkek li dû wan tenê bimeşi ew tenê wek leyanekî siyasî ew tenê li ser erdê bin, ti kesî ji xêrî xwe qebûl nakin, ti dengê kurdayetiyê qebûl nakin, qebûl nakin bo kes bi rengekî azad axaftina bike, bi rengekî azad rexna wan bike, kêmayê wan bêjin. Lewra jî ev êrîşê wan û ev wek dibêje binpêkirinê wan berdewam in di derheqê encûmanê û alîgirê wê de û dixwazin devê xwe deynin li ser xelkê û dengê kurdayetî li Kurdistana Sûrî nemîne. Ew dixwazin bi vî awayî dengê tu deng nemînin. Cê mixabiniyê bi rastî dema ku navê ji partiya wan dest pê bigir partiya PYD'ê hemû dezgehê wê hene dibêjin Jin Xwedê giravî em kesnî dîmoqratî ne û em wek dibêje em bi ummet dîmoqratiyê re ne. Mixabin ev tiştaya di navê wan tenê di heyî kiryarê wan î li ser erdê tiştek navê wê dîmoqratiyet û mirovatî tê tune ye. Ev kiryarê ku dibin li ti dinyayê tune ye û ti bi ti awayî jî nayê qebûlkirin. Ji ber bi rastî bi vî rengê hovane ev xelkana bê guneh, bê sûc, bên girtin û bên eskencekirin, bên lêdan, bên îhanekirin, hemû gotinê çewt di derheqê wan û malbatê wan û partiyê wan dibê kirin. Û dawiyê jî îca bi mobaylatê wan dibin, wek dibêje pere bi wan re hebin wan teşwîq bikin. Yanî bi rastî kar giyayî asteke rewşeke pir xerab û lewaz û mixabin me gelek carî me dengê xwe giyand birêz Mezlûm Ebdê, me giyandî Amerîkana lê heta niha me ti wek dibê encam ji alî wan di me nedîtî li ser rê erdê me nedîtî kes hatî girtin, me nedîtî kes hatî muhasebekirin ev xelkê ku bi van kiryara radibin. Sedem çi ye ku em bêjin Mezlûm Ebdê yan jî aliyên Amerîkî gerên torê dan û standinên Kurdî Kurdî ye ku soz dabûn ku ev kiryar werine rawestandin û belgenameyek jî hatibû îmzekirin navbera Amerîka û Mezlûm Ebdê de. Ji ber çi pabendî pê nehatiye kirin heta niha Xanim Fesla? Sedema vê yekê çi ye? Ev nîşana çi ye? Ne cidiyetê ye? Bi rastî ev pirsaya gerek ew ev pirs ji wan bê kirin. Wan ew wek aliyê garantor wan xwe wek dibêjî da ber hemû tiştî û got em ê her tiştî sazkar bikin û em ê himberî van kiryara bisekinin lê mixabin heta niha ez behwerim ê ku van kiryara radibe berî her kesî him şerê projeyê Amerîkî li deverê dike a di şerê Mezlûm Ebdê bi xwe jî dikin. Yanî nakeve xizmeta ti alî de tenê dikeve xizmeta dijminê miletê Kurd bi rastî û tunebûna doza miletê Kurd. Yanî ev pirs gerek ji wan bê xwestin. Heta niha nikarin ya tê wê wata birêz Mezlûm Ebdê bi rastî nikare kiriya hedekî ji van kesar deyne û ya jî çavê xwe jê digire. Baş e xanim Xisla, niha te di axaftina xwe de te got her car em dengê xwe digihînin aliyên Amerîkî, em dengê xwe digihînin Mezlûm Ebdê. Di her civînek we de li gel nûnerê Amerîkî ku garantiya danûstandinan dike, pêş demekê jî ENKSê li gel balyozê nû yê Amerîka civiya bû li ser kiryarên ku tên encamdan li Rojavayê Kurdistanê hûn rawestiya bûn we gotobêjî li ser kiribû. Balyozê nû yê Amerîka gotibû ku ew ê li gel aliyên peywendîdar Vê yekê gotobêj bikin sînorekê ji van kiryaran re deynin. Piştî vê civînê em bêjin endamên bi ser ENKSê ve hatin binçavkirin. Ev nîşana çi ye? Çi ji rova jêr tê kirin? Bi rastî wek te jî rast e. Tiştê kiryarê got çêbûnê me bi zelalî me li ber destê Amerîkana daniyê. Çi şewata ofîsê me bin, çi girtina alîgir û hevalê me bin, me bi rengekî rasterast me li ber destê Amerîkana danî. Her wiha digihê ber destê birêz Mezlûm Ebdê jî. Lê mixabin em wexta rûniştinê me li gel balyozê Amerîkî hebe bi rastî helwestnî xweş dibêje lê li ser erdê Me tiştek li ser erdê me nedîtî, tiştek li ser erdê bi rastî jî pêk nehatiye. Yanî ji ber ku ev kiryarana wek me got bi rengekî rojane berdewam in yanî nizanin heta niha çima Amerîkan jî yanî helwesta wan ne zelal e, çir bêdeng in himberî van kiryara. Em yanî tiştek ber bi çav ji me re Amerîkana bi rastî li ser erdê pêk naniye heta niha. Eva rastî ke divê em bêjin. Baş xanim li ser helwêsta Mezlûm Ebdê jî me bisekinin. Yanî yanî Mezlûm Ebdê her ku kiryarek terorîstî li ser asta herêmî be navdewletî be çê dibe dirya twîtekê de hevxemiya xwe nîşan dide û van kiryaran îdane û şermezar dike. Lê heta weke îro yek rojê de em bêjin hevxemiya xwe îdaneya xwe Ji bo karesetên ku tê serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê nîşan nedaye. Yanî ev nîşana çi ye? Yanî ev yek tê wateyê ku Mezlûm Ebdê li gel van kiryaran e, erê dike li ser encamdana van kiryaran? Razî ye li ser encamdana kiryaran? Heta ku sînorekî danayne. Di dema ku me danostandin dikir çi Rewşa ewlekariyê her û her birêz Mezlûm Ebdê digot em wek dibêjê ev rewşaya em berpirs in di ber de. Ji ber ew wek dibêje Serokê Hêza Sûriya Dîmoqrat e û her çi dezgehê wan î leşkerî eskerî hene, ewlekarî hene her û her di bin destê wan de ne. Ez behwer im yanî yanî ev xelkana kî bin bera ew bin ji wan tê xwestin. Yanî ew berpirs in îro xwekirine desthilat li deverê, îro destgehê wan ê eskerî û esayîşê wan li deverê ne, ez bawer im çi tiştê ku çêdibe, yanî ew di ber de berpirs in ku çawa nikarin hedekî ji van kiryara re deynin, yanî nayê qebûlkirin bi vî awayê hanê. Ev xelkana kî ne, kî piştgeriya wan dike, çi dest li dû wan a yê. Baş xanim Fasla yanî PYD Qesedê nizanim eger xanim Fasla hîn li ser hêlê ya na xanim Fasla girtû dengê min dibihîze pirsarek din arasteyê te dikim. Xanim Fasla Belê peywendiya me li gel xanim Fasla me dixwestin bêhtir li gel wê vê mijarê gotûbêj bikim lê mixabin peywendiya me hate birîn.